Li tenişta vê yekê jî bîner neja em dîsa li Helebê dimînin. Vê carê civîn di navbera şaredariya Şêx Meqsûd Eşrefiyê û herwekî Meclisa Giştî ya Helebê hatiye lidarxistin. Ev cara duyemîn e li hevdû dicivin. Li ser çi axivîne? Gotine ku wê çawa kar û barên xizmetguzarî yan jî ê xizmetê ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bên kirin. Yanî li ser evan mijaran nîqaş kirine. Hûn dizanin her du taxan gelek salan di bin dorpêça rejîma Be'sê de mabûn. Vê yekê bandoreke mezin li binesaziya taxan jî kiriye, yanî pêwîstiya wê bi xizmeteke mezin heye. Serokê Meclisa Helebê dibêje ku wê her du tax ango Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wekî taxên din ên Helebê para xwe ji xizmet û destekê bigirin. Şandeyek ji Şaredariya Giştî ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo koordînasyona karên xizmetguzariyê serdana Meclisa Bajarê Helebê kir. Hevserokên Şaredariya Herdu Taxan Emîna Bayram û Mustafa Şahîn tevî çend rêveberên din cihê xwe di şandeyê de girtin. Serokê Meclisa Helebê Mihemed Ezîz li avahiya parêzgeha Helebê ew pêşwazî kirin. Her du alî li hev civiyan û mijarên wekî mekanîzmeya avabûna komîtên hevbeş yên hemû beşan wekî elektrîk, av û paqijî, her wiha xizmetkirina gulîstgehan û çareseriya kanalîzasyonan hatin nîqaşkirin. Emîna Beyrem diyar kir ku Armanca wan ew e ku xizmetên sereke ji şêniyan re peyda bibe û ev jî bi koordîneya bi şaredariya Helebê be. Her du taxên me ji her çar aliyan ve ji aliyê rejîma Be'es ve hatibû dorpêçkirinê. Ji ber vê xelk hewcedarê xizmetê ye ku ew jî beşeke ji beşê Helebê be. Armanca me jî diyar e, ew jî xizmeta şêneyên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Meclisa Helebê Mihemed Ezîz got ku ew amade ne li gorî derfetên li ber destê wan xizmetê pêşkêşî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Îro taxa Şêxmeqsûd an jî Eşrefiyê an jî çi taxên ji taxên Helebê be, hewcedariya wan bi xizmetê hene. Eger hin nerîn an jî pêşinyar hebin jî em dikarin piştî mehekê an jî salekê li hev bikin. Lê mijara xizmetguzariya wekî av, elîketrîk, dayîna riyan, kelazîsyon û ji nû ve avabûnê nayên taloqkirin. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Helebê ne û ew ê wekî hemû taxên Helebê para xwe ji xizmetê bigirin. Civîn bi gotûbêjan di navbera endamên ofîsên teknîkî de ji bo gihîştina mekanîzmeyekî koordîne ya pêşerojê ku xizmetekî baştir li gorî derfetên heyî ji bo xelkê pêşkêş bike berdewam kir. Her wiha mijarê tevlîkirina nûnertiya her du taxan di nava benda Meclisa Helebê hate nîqaşkirin.